Her du welatên Rûsya û Tirkiye roja 18ê vê mehê lotkeyek dualî li dar xistin. Piştî lotkeyê niyaza xwe ji bo radestkirina bilgeya rêkeftina serokên wan Vladimir Putin û Recep Tayyip Erdogan derbarê rewşa parêzgeha Idliba Sûrî bo Netewên Yekgirtî dane xuyanî, da ku ji aliyê Encumena Ewlehiya Navdewletî ve wek bilgeyeke fermî were piştrastkirin. Bilgeya derbarê garantiya aramiyê li devera kêmkirina asta şer li Idlibê, nêzîktirîn dem de rêkeftin li ser hejmarek xal di navbera Rûsya û Tirkiyê de hatiye kirin û xal jî ev in. Parastina devera kêmkirina asta şer li Idlibê û zêdekirina xalên çavdêriyê yên Tirkiyê û berdewamiya kar li ser wan. Rûsya dê hemî tedabîrên pêwîst bo garantiya ji dûrxistina proseyên leşkerî û êrîşên li ser Idlibê parastina rewşan ha tê de li xwe bigire. Devereke bêçek bi kûrbûna 15 ta 20 kîlometran li devera şer dê were avakirin. Xêzên gavên hestiyar di devera kêmkirina asta şer de dê werin destnîşankirin. Di destpêka 15ê meha Oktoberê de hemî grûpên terorîst ji devera kêmkirina asta şer dê werin pakkirin û dûrxistin. Hemî corên zirîpoş, top û topên hawn yên hemî aliyên şer ji 10ê Oktobera 2018 dê werin vekişandin. Artêşa Tirkiye û polîsên leşkerî yên ser bi Yekîtiya Rûsyê ve dewriyeyên hevbeş birêve bibin, çavdêriya sînorên devera kêmkirina asta şer dê bikin. Her wiha bi armanca azadiya tevgera xelkên Idlibê yên xwecihî û dubara vegerandina azadiya tevgera bazirganiyê û aboriyê, çûn û hatin li ser riyên M4 Heleb Latqiyê û M5 Heleb Hema di dawiya 2018 de dê dest pê bike. Ji bo garantiya rawestandina bikaranîna çekan ya herdem li Idlibê dê tedabîrên çalak werin bikaranîn û dê karên navenda hemahengiya hevbeş navbera Rûsya û Îranê zêdetir bibe. Her du aliyan rûbirûbûna terorê li Sûriyê bi hemî şêweyên xwe tekez kirin. Ev daxuyanî li Sûçiya Rûsyê di rêkefta 17ê Eylûnê 2018 de hatiye nivîsandin ji aliyê zagonî ve hatiye piştrastkirin. Beriya niha jî li gorî ku jêdereke medyayî ser bi Rûsyayê ve belav kir, Vasilî Nebenzya şandirê Rûsyayê herdem li Netewên Yekgirtî di gotareke xwe de li civîna Encumena Ewlehiya Navdewletî derbarê rewşa Sûriyê ragihand ku Rûsya û hevpeymana xwe Tirkiye rêkeftina Putin û Erdogan derbarê rewşa parêzgeha Idlibê bi bilge dê radestî Netewên Yekgirtî bikin da ku ji aliyê Encumena Ewlehiya Navdewletî ve wek bilgeyeke fermî were piştrastkirin cîbicî bibe.